Temaşavan delal carakadın denbaş. Ji bername ji Washington'a ji dengê Amerîka em dîsa biwerine. Di vê bernameyê de jî em ê mijarên girîng ji nav Amerîka û bi herêmên Kurdarek girêdayî were binirxînin ji were şîrove bikin. Em hêvî dikin ku hûn jî bi me re bimînin. Ez li ser navê hemî hebatkarên dengê Amerîka spasiya ve dikim ku taybet hefteyê borî gelek bername temaşe kir. Hêpêvîna digel Birez Mazlûm Abdî gelek hat acîbandin. Carekî din spasiya wî û spasiya we dikim û em hêvî dikin ku hûn her hefte tim bi me re bin û di vê bernameyê de em bi hev re bername xweşî geşî derbas bikin. Temaşevanên delal mirov ji mijarê yekê dest pê bike li Amerîka mirov dikare bêje heftê borî jî hefteyên berê jî em dibêjin çawa giringiya Serok Biden rewşa vîrusa koronaya nexweşiya COVID-19 ye û Biden kiribû mijara yekê ye karnameya xwe rojeva xwe ku çawa Amerîka bi rêk û pêkî bi karîgerî dijî korona şer bike û li gor ragihandina qasra spî jî gelek pêşketin di vê armancê de pêk tên. Wek mînak hejmara kesên ku tene derzîkirin tene vaksînkirin zêde dibe û kompanya Johnson & Johnson kompanyayekî kevniya Amerîkiyê bi nav û dengê sabûn, şampuan tiştên maddeyên ciwaniyê çêdike. Sabûn, şampuan û maddeyên ciwankariyê çêdike. Johnson & Johnson ragihand ku vê dermanek vaksînek derziyek nû afirandiye û ji vaksînên din cudatir ew vaksîn tene dozek pêdivî ye ne du caran ew jî ji bo aliyê masraf aliyê lojîstik gelek karê doktoran karê em bêjin pisporên saxlemiyê hesantir dike ew jî li Amerîka niha bûye rojevekî girîng ku vaksînek wiha derketiye û Serok Biden jî niha dibêje mizgirî didime we ku heta daviya meha Gulanê hemî Amerîkên mezin ne zarok ve werin vaksînkirin werin derzîkirin wekî tê bîrave me berê jî gotibû Serok Biden yek ji sozên wî ev e ku di roj sed rojên pêşî de gelek serketinên girîng di warê korona da wergire û ew dibêje heta yani du meh hîn du meh pêştir em dikarin bêjin ku hemî Amerîkiyên temen mezin de werin derzîkirin derin vaksînkirin ew jî bûye ciyê şabûne li Amerîka ku hikûmet giringiyekî mezin cawê xwe dide vê mijarê ku niha jiyan li Amerîka û seranser cîhanê sekinandiye hikûmeta federal giraniya xwe hiştiye hemî waran da niha mirov dikare bêje rojane milyonek û hevsed pêncî derzî tene lêdan lê di hemen demê de hinek eyaletên Amerîkî jî wek Texas ciyekî pir mezin eyaletî mezin yek ji eyaletên her mezin yên Amerîkayê Texas û Mississippi ew dibêjin êdî metrisiya korona nemaye em hemî qedexeyên heyî radikin ew jî di hemen demê de hem geşbînî bi ragihandina qasra spî Biden lê rakirina tedbîrên pêşîgir jî ji aliyê hinek instanan dibe ciyê nîgaranî ciyê keşeyê ku çima wiha dikin hîn zû ye lê mirov dikare bêje ku heta niha 76 milyon Amerîkî derzî xwarine derzî li wan hatiye dayîn ku ew jî dibe 15 ji sedê nüfusa Amerîkayê. Amerîka hûn zanin dora 305 milyon nüfusa wê heye û heta niha 15 milyon kes hatine derzîkirin vaksînkirin di hemen demê de qasra spî du kompanyên mezin Johnson & Johnson û kompanya Merck ji kompanyekî vaksînkirinê ye dermana çêdike lê hev li wan heta niha bi ser neketibe ku ew jî vaksîna xwe peyda bikin. Bi navbenkariya rêveberiya Biden Serok Biden niha peymanek hatiye girêdan ku kompanya Merck alîkariya Johnson & Johnson bike ev bi hev re vaksîna ku nû hatiye dîtî nû hatiye afirandin hilberîn çekin û jî hemî Amerîkaya re bigihînin Biden dibêje çawa ku di dema şêrê cîhanê duduyan da hemî kompanî rikeberî danin aliyekî tiştên berjivendiyên kompanî yan ji kesanê danin aliyekî bi rohekî wek hev bi rohekî em bêjin coş alîkarî hev dikiribûn şerê dijî korona ji bi heman awayî divê kompaniyên bazirganî
em bêjin karsaziyên cur bi cur hinek berjivendiya netewî, berjivendiya mirovahî deynin pêş û di vî warî de wek serkeftinekî mezin tê dîtin ku du kompaniyên, du şirketên hevrek rikeber bi hevra peyman girê didin û vaksinek ku nû hatiye dîtin, vaksinek ku tene carek bese bi hevra we çêkin û bi hevra bela bikin. Ew jî mirov dikare bêje wek gavekî giring e li Amerîka ku di bîra giştî de di Rojava Amerîka de ciyek giring digire. Yani mirov dikare bêje çawa ku mijarekî gerdûnî ye, mijarekî cîhanî ye li Amerîka jî korona, virûsa korona, tedbirên dijî vaksînkirina gel, testkirina gel ciyek giring dilîze û her hefte hûn dibînin em bi balkişandinê dubare dikin ji ber ku rojev gelek giring e û rojev ev mijar hemî cîhanê, hemî mirovahiyê alaqedar dike. Ji ber vê yekê jî li Amerîka jî ciyekî giring digire. Lê mirov dikare bêje ku xwendingeh niha vedibin, hediyê vedibin, baweriyek hatiye perwerdekaran yan ji dev bawan ku zarok xwe bişînin xwendingehan ji ber ku wek me gotî hikûmeta federalî bi çavekî giring, bi çavekî rek û pek li ser vê mijariya disekine û heta niha mirov dikare bêje ku ev piştgirî jî ciyê pesneyê di pirsnameyên di em bêjin bîrpirskirinên anketên civakî de ji ev yekdê dîtin piştgiriyekî ji 60% ji Biden ra tên nîşandan ev jî rejiyekî bilind e. Mirov dikare bêje mijara me duyê Kongresa Amerîkî ye. Temaşevarên delal sed û heftê endamên civata nûnerên Amerîka bi nameyek hevbeş ji her du partiyan nameyek ji Wezîra Derve Antony Blinken re nivîsî ku teda helbestekî tund li dijî Tirkiye dixwazin. Ew sed û heftê kongresmen endamên kongresê ku bi em bêjin Greg Meeks serokê komisyona peywendiyên derve û Mike McCall ew jî kesê duyê ye di komisyona de komarî ye. Yek demokrat yek komarî ye. Dibin pêşengiya wan her duyan de sed û heftê kes name dinivîse ew dibêjin rewşa mafê mirovan ya keşevar li Tirkiye ciye xemame ye. O divê rêveberiya Biden di dema diyarkirina çawaniya danûstandina bi Tirkiye divê ve rewşe li pêş çawa bigire. Çawa mafê mirovan ketiye rewşekî pir xirab û çawa hikûmeta Erdogan û hikûmeta wî çawa sistema dadberiyê xistina bin kontrola xwe kesên nêzîkî xwe destnîşan dikin, ekdar dikin ke siyasetwan rikeberên xwe bi tawanên çêkirî ceza dikin, davêjin dixin zindanê. Loma dibêjin divê hikûmet di vî warî de hinek helbestekî xurt nîşan bide. Dibe yani hem mafê mirovan hem azadiyên cur be cur hatine dortênkirin li Tirkiye. Sistema siyasî hatiye lawazkirin, bawerî bi sistema dadverî kêm bûye. Çawa ku di peyvendiya bi Tirkiye'de mijarên polîtik, siyasî leşkerî giring in, divê ev mijarên din jî demokrasî, mafê mirovan, azadî jî giring bin û hikûmet di vî warî de hinek rengê xwe nîşan bide, pirtir, pêgir be. Wek mînak siyasetvanên ku siyasetvan rikeber rexnegiran Erdogan çawe bi şaşî bi sedemen nerewetên zindankirin, rojnamewan û endamên kemaniyên olî û etnîkî netewî tên zindankirin. Di namê de tê dibêjin tevî ku Erdogan di 20 Şubatê de bang li Amerîka kiribû ku rûpeleke nû wekin. Temaşevaran delal tê bîrave em carna dixwazin bi bîr bînin çawa hikûmeta Tirkiye dixwaze xwe li ser rewşa nû ya Washingtonê amade bike. Balyoz hatibû guhartin mesajên erenî tê dayîn da ku bi hêviya ku tekîlî yên bi rêveberiya Biden re baş be ev peywendiyên ku bi dema Trump de di navbera Trump û Erdogan da hatibû afirandin, hatibû pêş bidome. Hêviyek wiha ji aliyê Tirkiye heye û daxwaza Erdogan jî wiha bû ku ev hevkariya heyî were xurtkirin. Lê hem hefteyê çûyî û hem jî vê hefte Kongres
her du beşen kongresi cevata noneren ve cari o cara dince cevata senatoran ev mesaj dedin kasras bir revbriya Biden ku dve siyaseteki taybet hem ber Erdoğan ve hem ber Türkiye hebe tişten ku Türkiye çebune ne lgor ruh bendiyeye dve hükümetçi van tiştana peş cava bigirin lgor ve danustandun exe bikin vekit tezanin mijara peyvendiye be Kurdên Sûriye çend salin bûye mijareke pir giring û her wiha roket mûşekên S-400 yên Rûsî ev du xalên giringin lê taybetî jî mijara Kurdên Rojava ji aliyê Tirkiye ve wek pir pirsgirêk hatiye kirin wek pirsgirêkê mezin bi berdewamî hatiye kirin û Erdoğan jî û Çavuşoğlu karbidestên din yên Tirk jî dubare dikin ku divê hikûmet Amerîkî peyvendiya xwe bi Kurdên Sûriye bi YPG re bi niha bi giştî bi hesê de re qut bike lê em dibînin ku bangên wiha li vir bersiv nabînin em her jara dibêjin ji ber ku nêrîna hember Kurdan ji nêrîna Tirkiye serbixwe ye ne wekî berê ku 5 sal 10 sal berê bi çavê Tirkiye gelek kes li Kurda dinêriyan ji ber vê yekê jî bangên wiha ji aliyê Tirkiye ve bersiv nabînin lê giring e ku Kurd jî dengê xwe bilind bikin tevî ku mesajên Tirkiye têne bîstin mesajên Kurda li vir zêde naye bîstin lê hêpêvîna heftê borî li vê derê ve jî temaşekerî bû li gel Birez Mazlûm Abdî li vir jî dengek vedaye medya Amerîkî ew kirbûn rapor dengê Amerîka bi xwe jî du caran kir du raporên cuda cuda li ser vê hêpêvîna Birez Abdî re hate kirin du medyayê de hate bas kirin ku wexandin bila were nûkirin û tê gotin ku kesên payebilind hez dikin Birez Mazlûm Abdî li Washingtonê bibînin mirov dikare bêje peyamên ku wî dabûn li vir heta niha jî tê nirxandin mirov dikare bêje hem pisporên pirsa Kurdî hem pisporên dijî tundrebûnê dijî Daişê û hem jî pisporên rojhilata navîn vê hêpîvîne mesajên vê derê giringî dinirxînin mirov dikare bêje ku ew jî di rojava Washingtonê de rol lîstiye tiştekî din jî bi Kurdara giredayî bi YPG re taybetî giredayî ew e ku medya Amerîkî bi raportên cur be cur dinivîse çawa Facebook kompanya Facebook ku niha veşana xwe bi reka wê dikin li ser daxwaza Tirkiye malpera YPG rûpela YPG qedexe kiriye daxistiye medya Amerîkî jî pirsatîne helbesta Facebookê ji xwe Facebook ji bere de bû armanca rexneyan dubarê parvekirin yan ji firotina agahiyên pêzanînên nepeniyên şexsî wek karanîna wan pêzaniyan ji bo armancên bazirganî û cih dayîna em bêjin reklamên li ser pere qezençkirinê derev qezençkirinê loma jî niha hinek belgeyên nepenî di nav Facebookê de derketine ku çawa ji mare du ya revebira Facebookê dibêje erê pirsgirêk tune ye malpera YPG were daxistin were qedexe kirin û medya Amerîkî jî dibêje ser daxwaza Tirkiye wiha bûye û ew jî nîşan dide ku Facebook çawa azadiya raman azadiya hizirkirinê bin pê dike qanûnen Amerîkî bin pê dike divê demede ku demede ku YPG şerê dijî Daişê dikir û rûpelên wê jî hatiye qedexe kirin ser daxwaza Tirkiye ew jî li medya Amerîkî de çend rojin cî girtiye wek mijarekê giring mirov dikare bêje yani Kongres bi berdewamî dixwaze çarçoveyek dêne pêş Serok Biden û reveberiya wî ku Tirkiye divê berpirs were dîtin ji kiryarên xwe ji dortênkirina azadiya raman azadiya rikeberên xwe zindankirina wan kesan yani ew nameya sed û heftê endamên civata nûneran jî giring e nîşan dide
ku ew helbest me berê jî gotibû ew helbest ve berdewam bike. Ji ber ku ji me ji ve nerazîbûnên mezin li hember Tirkiye heye. Her dîsa bi Tirkiye ve giredayî dengê Amerîka malpera İngilîzî jî raporek berfireh amade kiriye û çend medyayên cîhanî jî behs dikin girîjî û aloziyê navbera Tirkiye û Îranê. Taybetî jî li ser Şengal, Eramê Şengalê ku ciyê warî dîrokiyê Êzidiyan e, Kurdên Êzidiyan e. Di wir de Tirkiye dixwaze operasyoneke bike û bi sedema ku li wir terorîst hene lê hem nûnerên rêxistinên Êzidî û hem hikûmeta Iraqê dijberiya vê yekê dike rapora dengê Amerîka jî bi kurahî hinek dikole dibêje çawa İran nerazbûna xwe nîşan dide bi rêka Heşda Şeabî şandina hezekê mezin li wir dixwaze pêşî bigire û Tirkiye jî dixwaze karta Îranê bo welatên Rojava karibîne çawa İran welatekê neyar e hem ji bo welatên Rojavayî Tirkiye hevbend e loma bila alîkarî piştgirî rê li ber Tirkiye were vekirin. Di raporê de tê gotin ku her du alî hevdû tawanbar dikin çawa balyozê Îranê li Iraqê mescidî rexnê li Tirkiye digire ku Tirkiye dagirkerî dike dixwaze welatên cîran dagir bike û Tirkiye jî dibêje İran welatê herî dawiye ku behsa tiştê wiha bike ji ber ku İran bi xwe de heman rewşê de ye. Her du alî jî wekî hûn dizanin balyozên xwe gazî kiribûn, hişyarî dabûn hevdû. Lê mirov dikare bêje ku hikûmeta Biden tevî ku devlet Amerîkî yani bîra giştî Amerîkî sistema rejima İranê wek neyar dibînin hikûmeta Biden lezûbes biryar nade ku hikûm li ser Îranê bike di em bêjin êrişên ku çedibin vedaviye yekser İranê tawanbar bike gelek bi ihtiyat bi baldarî bi hişyarî rewşê dişopîne daxuyaniyên xwe wiha dide. Îro jî dema êrişek çebû li ser nêzîkî bingeha ke Iraqê ku Amerîkî jî bikartînin Pentagon dibêje em nizanin êriş ji aliyê keva hatiye yani gelek bi baldarî rewşê dişopînin. Loma jî hewlên Tirkiye ku anîna karta neyartiye yan jî nerazîbûna dijî Îranê heta niha rola xwe nalîze. Washington bi baldarî rewşê dişopîne lê yani Êzidiyên ku li Amerîka dijîn jî operasyonekê li Şengalê ditirsin ku Tirkiye nema ji vê herêmê derkeve. Ji ber ku Tirkiye dema tê zûz û dernakeve loma jî operasyonek wiha naxwazin li Şengalê çebe. Komisyona azadiyên oliyên navnetîwî ku carnan behsa wan jî dikin ji ber ku Êzidî hem kemaniyek netewîn hem kemaniyek olî ne ew gelek li ser Êzidiya jî disekinin. Ew dibêjin ew bi xwe jî nerazîbûna xwe diyar dikin ku divê Tirkiye operasyonek li ser navê bi bahaneyê terorê Tirkiye operasyonek li Şengalê pek neyne. Ev komisyon jî bi berdewamî bala xwe dikişîne ser vê yekê. Rewşa Êzidiyan temaşevanan delal rewşa Êzidiyan li Amerîka ji me ji ve te ji nêzik ve te şopandin ji bûyerên Şengalê heta niha hassasiyetek sempatiyek ji Kurdên Êzidî re çêbûye ew hîn jî berdewam bike. Wezîrê Derve Amerîka Antony Blinken do bi tweeteke fermî ragihand ku ew piştgirî didin biryara Parlemana Iraqê ku kanûna rizgarbiyên jinên Êzidî derbas kir ku ew kanûn jî niha ji gelek aliya ve taybetî jî aliyê Êzidiyan ve tê piştgirîkirin tê pesindan ji ber ku penasîne bi jenosîd tevkujiya dijî Êzidiya dike. Derfetên diravî, derfetên kar, derfetên derûnî, piştgiriya derûnî ji bo hemî jinên ku bûna armanca destdirêjiya hovîtiya Daişê, rexistinên tundreyên wek Daişê,
wan jina diparêze hewl dide piştgiriya derûnî, piştgiriya psikolojik, piştgiriya aborî ji wan re bibîne mehane, diravek mehane ji wan re pêşkêş bike ku ev bikaribin jiyana xwe bidomînin. Tony Blinken jî dibêje ew derbasbûna ve qanûnê û nasîna kiryarên hember ezdiyan wek jenosîd ciyê pestîndana hikûmeta me ye, rêveberiya me ye ji ber ku ew qurbaniyên ku tiştên pir xerab hatiye serê wan doza wan tê parastin dibêje em silav dikin ve biryare pir êrenê dibin, pêşbazî dikin û em bi reka hikûmeta Iraqê bi berdewamî piştgiriya xwe ji bo pêşîgirtina Daişê ragihînin. Li wir de dîsa hikûmeta Iraqê girîng e ji ber ku Amerîka bi Kurdan re di çerçeveya Iraqê de bi Kurdan re dide distîne, bi Kurdên Herêma Kurdistanê re û mesele ezdiya jî dibêje em bi reka hikûmeta Iraqê bi berdewamî piştgirî bidin ku Daeş carekî din neye serxe. Mirov dikare bêje yani rojev hinek li Amerîka wiha ye bi em bêjin siyaseta derve hêdî diyar dibe le wekî me gotî kongres hîn bi paketa alîkariya ve mijûle ev paket civata nûneran derbas bû nihal benda civata senatoran ku were imza kirin ji ber veyekê niha îro jinek guhertin têne çêkirin yani kongres bixwe bi paketa alîkariya dijî korona o bi pêşîgirtina korona rêveberî mijarên girîng evin lê siyaseta derve jî hêdî diyar dibe mijara Arabistana Saûdî wekî hûn dizanin rapor hate eşkerekirin ku rola Mihemed bin Salman tê diyar kirin hinek rexne jî tên yan jî bendewarî pirtir hebûn ku Amerîka hinek tole ceza deyne ser Arabistana Saûdî li hikûmeta Biden dibêje ew bûyer ne dema me çêbûye serdema Trump çêbûye li ser me maye dixwaze hinek xwe zêde nexin nav ve mijare lê Tony Blinken de hemen dema de îro dibêje ew rêveberiyên ku azadiya ragahandinê dörteng dikin rojnamewanan digirin wana dabêjin zindanê wana dikujin divê bi giştî çerçeveyekî giştî de cezayên nû toleyên nû li hember wan deynin em wîze nedin wan ew werin Amerîka rêvîtiya wan dörteng bikin ew jî wek mesajekî giştî tê dîtin yani ne tene bu Arabistana Saûdî lê bi giştî hemî hikûmet û rejimên wiha ku civaka em bêjin azadiya civakê rêxistinên sivîl bizavkar û çalakwanên sivîl rojnamewan siyasetwanên rêkeber wekî ku çava li Rusya dibêje Rusya jî do ketibû hinek sazî û kesîtiyên Rusî jî ketibû nav lîsteya reş ji ber ku hewla kuştina Alexei Navalny yani mirov dikare bêje tevê ku heta niha bi nav Arabistana Saûdî Rusya yan jî Myanmar Burma tê gotin le mirov pisporên li wê derê wêyekê wek helbestekî giştî wekî nîşaneyên siyasetên ku siberojê dibînin ku Amerîka hinek sistemên wiha hikûmetên wiha rêberên wiha ku medyayê dikin armanc azadiya ragihandinê dikin armanc Amerîka ji wana bike armanc hinek jiyan li ser wan teng bike hatûn çûyîna rêvîtiya wan teng bike nehêle vîza nede wan werin Amerîka yani mirov dikare bêje bi wî awayî jî helbestek wiha jî heye lê em dibînin ku yani siyasetekî aktif de ji aliyê Weziratê Derve tê dîtin mirov dikare bêje ku di rojên pêşiya me de em ê hîn bibînin ku hikûmet çawa girîngî dide siyasetê derve mirov dikare bêje ve heftê jî rojava Washingtonê bi wî awayî ye tiştên ku taybetî li Amerîkên li nav kolanan Amerîkên ji rêzê xema xwe dixwin serê xwe değişînin evin
o tiş dedin jî bi were girayî ku hûn niha li Efrînê li Qamiş li Amedê li Hewlerê li Duhokê li Silêmanî li Mehabadê li Urmiyê li Kudê re me temaşe dikin ew bûn ku mijarên pirtir hûn dixwazin bersîvan bizanin hûn dixwazin bi firehî bizanin çi diqome hûn dikare bi vî awayî şîrave bike lê em hêvî dikin li bernameyên pêşiya me de em her bi berdewamî mijarên wiha ji we re binirxînin carna jî mêvanên wek hefteyê çûyî wek Mazlûm Abdî em mêvanên ku hûn dixwazin bînin pirsên we ji wan re bikin ku bernameya xwe ji bo ve rengîntir dewlemendtir bikin ez bi vê awayî spasiya we dikim careke din ku hûn bi me re ne kerema xwe têbînî nêrîn rexne pêşniyara xwe bi me re parve bikin ku em jî bizanin hûn bi çi awayî li bername dinerin kefa we de yan nayê çi mirov dikare awayekî cihêrtir cudatir bike em jî li benda nêrîn pêşniya rexne û têbîniyên we ne bi vî awayî li ser navê hemî xebatkarên Dengê Amerîka ji Washingtonê rojekê xweş û geş dixwazim bi min xweşiyê de bi xatirî be.